Dem baş, borê mamoste Kenan, mamosteyê bîrkarî refa deh. Şagirtê me nî hêja diho me goşe di rêya tîra de nas kir û pila û 40 ampêr bidin û bistênin pîvana tişta derxin. Û pîvana şêstî me bir ya go me go 360 pille û li gorî wê Em goşeya xwe pîvana wê nas dikin. Aliyê nêgatîf me bir, aliyê pozîtîf jî me bir. Îro pîvana baznî em ê nas bikin. Dema ez bi pîvana baznî bazinek cem heye. Gorî vir ya go navenda wê o ev goşeya ha bi navê omega tê naskirin, beramberî wê kevanek heye. Navê kevanê ilm e û ev bazin nîv eşkêl jêr heye. Zagonavê çi dibêje? Dibê ev goşeya ha omega yeksanî dirêjbûna kenarê Beramberî nîv eşkêla bazinê ye. Lê li vir dema ku il û a yeksan bin. Eger il û a yeksan bin wê demê Omega derdikeve yek. Em dijne de yek radyan. Hev navê pîvana baznî ji goşeyê re ya çûyî pîvana şêstî bû me bi navê pille û qetê wê hebûn xulekjimêr û çirkejimêr û li vir ya baznî bi navê radyan tê nîşankirin. Kem vê mînakê bi hev re bibînin. Dibe eger pîvana goşeya navendî 5 pî belavî 12 be. Dirêjahiya kevana beramberî wê li parçeya ji sedan a herî nêzîk girover bikin. Şagirdnê me nî hêja. Ji ber ku ya navendî daye me. Li vir daye me skarim ji vê sûd bigirim. Omega mer heye el bibihirin min tiştek ji mînakê ji bîr kiriye. Menîv eşkêl Heşte. Eger ev tişt dabine me û dirêjahiya kevanê dibîne. Yani a gojim tê xwestin hat vir de el nenasa. R heşte Omega 5 pî belavî 12 ye. Ez bînim ku her sê tişt di vê zagonê de li cem hene. Ji ber vê yekê ez ê ji omega dest pê bikim. Omega yeksanî L belavî R. Skarim ji niha ve bi cih bikim. Ango jî dikarim il di riya va de bînim piştî wê bi cih bikim. Il vir paranaya yek e. Gorî taybetmendiyê rêjedariyê il yeksanî ar hevdanî il. Biguherin ar hevdanî omega. Yeksanî r heşte Hevdanî pênc pî belavî duwazdeha. Em kurtkirina xwe bikin. Ev belavî çara dibê di do dimênê. Ev belavî çara dibê sê dimênê. Bû cem encam deh pî belavî sê. Li vir şagirtno gotiye me ji sedan ya herî nêzîk girover bike. Ango divê skaranîna xwe bigihênim dawî. Em zanin pî hejmareke nirxê wê nêzîk sê bêhnok 14 ye. Ji ber vir dirêjahî em derdixin. Mê bi nirxê wê bi cih bikin. Ango bû cem il yeksanî deh hevdanî sê bêhnok çardeh belavî siya. Bû cem sih û yek belavî çara bêhnok çar bibihirin belavî siya. Em werin li alîkî sê sê sih û yek bêhnok çar belavî siya bikin. Li vir sê belavî sê bû yek. Hevdanî sê ma sê derxistina wê sifir. Yek me daxist yek belavî siya çê nabê. Lê di salê borî de me tişek nas kiribû. Dema got hejmarê daxî û parve nabê sifir di encamê de em derdeynin. Piştre diçim hejmara pey wê. Lê li vir hejmara pey wê berî wê bêhnok hatiye bêhnoka me Dildin banî. Nûvres çarda. Çarda. Parvey siya çar derdikevê. Çar hevdanî sê 12. Dîsa em sifrekê li vir deynî ji ber te hejmar nema ez daxim. Û bêhnokê lê li vir nadênî ji ber carekê tê nivîsandin. Heşt belavî siya şeş derdikevê. Şeş hevdanî sê 18. Dîsa doma tê dubarekirin. Ez ê li vir sekinim. Ango encam bû deh bêhnok çar û şeş dubare kiriye. Lê çi ji min gotiye? Nêzîkî sedana bike. Dema ez têm li vir şeş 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 hewt sekinê. Ev dehanetê, ev sedanetê. Ya herî nêzîk min li hejmara piştî wê dimeyzênin. Şeş dema ku pênc û bilindtir bê em diradikin û yekê li vê hejmarê zêde dikin. Ango encama min dawî ya herî nêzîkî sedana bû deh bêhnok 47. Em herin yadî. Encama min li vir em jê bi dawî bûn. Em hêd rewşa bazin de ne em bazina sêgoşeyî nas bikin. Ev çû wateyê tê. Ew bazina ku navenda wê dibe destpêk û bi du tîra dibe çar parçe. Ev dibe tîra destpêkê û tîra dawî li gorî goşeya li cem me nîveşkêla wê ar yek menne ye. Ew menne Eger santîm bê, eger mitir bê, yek mennetê. Li vir negatîf yek, li vir yek, li vir negatîf yek. Dema ez vajiyê demjimêrê dizîvirim ev aliyê pozîtîf e û dema ev demjimêrê re dizîvirim aliyê negatîf e wek got duho bi me re hat xuya kirin. Em diha nas bin bê çi têkilî di navbera pîvana şêstî û navbera pîvana bazinî de heye. Vir şagirtno em karin bêjin omega belavî pî. Omega pîvana bazinî ye. Ya şêstî pille bû karin navê X pille bidinê û pî di bazinî de wextê goşe bê pî 180 pille ye. Ji ber vê yekê pî beramberî wê 180 dibînin. Ango dikarê deynê tu vê vajiyayê bê wê bê pî belavî omega yeksanî 180 pille belavî x pille. Em çilo bibin rast e lê dibe rêzkirî bê. Ji vê nake dikarê x pille derxê dema ku omega ter nas bî. Û dikarê omega derxê dema ku x pille cema nas bû yan jî diyar bê. Em werin vê mînakê. Dibê goşeya seh pille. Ango li cem me çi ye? X sih pille ye. Dibê bik pîvana baznî. Ango tê bi wateya omega em nas nakin. Û ew omega ji me dixwaze. Edê zên ji vê rêjedariyê sûd girin. Omega belavî pî yeksanî x dam biguherin x pile belavî 180 pile. Ez ya dixwazim omega ye. Li gorî taybetmendiyê rêjedariyê omega beramberî wê 180 binî û pî hevdanî x pile. X pile cem heye sihe. Şagirtna li vir pî Em ê hêlin pî ji bo bênê ya radyan. Ev vê re kurd dibe şeş dimênê. Bû pî Belavî şeş. Lê ez werim meyzênim encama min rast e yan şaş e. Me got di pîvana bazinî de pî 180 ye. Dema 180 belavî şeşa bikim encam çi didê me? Sih. Tê bi wateya karê me di vir de rast e. Rahînan rûpela 93 pirsa yekem. Dibe em goşeyên li jêr bikin pille. Sê goşe dan me, me yek ji we hilbijartiye. Sê pî belavî diduwa bi pîvana bazinî dane me beramberî wê Ya pille dixwaze dîsa zê ji vir sûd girim. Kî ji min divê X pille ji vir li gorî taybetmendiyê rêjedariyê X pille yeksan pîl binî û omega hevdanî 180 li banî. Em werin wa bicih kin omega Sê pî belavî di duwa. Hevdanî 180 belavî pî. Vir şagirtno 180 di duwa re dimênê not. Pille. Ev pille ne tev. Û di vir de ev kerta me ye. Li vir pî di vê kertê de di par de ye. Ev jî di par de ye. Ew jî bi hev re kurt dibin. Dimênê sê hevdanî not pille yeksanî 270 pille mer derket. Pirsa duyem dibe em çariyeka ku goşe endamê wê ye nîşan bikin. Li vir şagirtno. Pîvara bazinî ji goşeyekê re dane me. Tişta ji me dixwaze dibê cihê wê nîşan ke dikeve kîja çareyekê de. Li vir ez bînim neh pî belavî çar lê tiştek cem me di bazin de heye wek got wana dî de me re hat peyakirin dema zîvrandinekê sax didê xwe dîsa goşeya te Di vegerê cihê xwe yî berê. Ev zîvrandina sax eger pî 180 ye. Zîvrandina sax 360 pile bû di do pî. Felver çi dike vê belam de? Ez bihêlim neh hejmarek nêzîkî wê bibînim ku belavî çara bê bi mir derkeve pî yan di do pî qatek pêşiya pî hebe ji bo jê sûd bigirim hek kit be eger cot be lê ji bo ev nêgatîf pêşî derxim dervey kertê ji bo em bi hejmara neh re xweştir bimeşin. Li vir şagirtokan bala xwe de meyzenin. Neh çar. Çi hejmar nêzîk neh heye ku parveyî çara bibê heşt e. Ango ez karim. Bikim 8 pî komî pî belavî 4. 4 8 pî belavî 4 bû dido pî. Komî pî belavî 4 lê ev nêgatîf ji encamê tevahî re ye. Ji ber vê yekê kevankî çêkin. Li vir şagirtino dido pî zîvrandinek sax e. Wek me got zîvrana sax te divegerênê cihê te. Ango ti bandora wê li goşeyê nîne sikarim dido pî ji mir nabe. Tu pêwîstiyan pê nîne. Ya got mirma bû nêgatîf pî belavî 4. Ez werim ser bazinê nîşan kim. Wek me got ev tîra destpêkê nêgatîf tê wateya çi? Vajiya zîvrandina demjimêrê bi aliyê xwar de. Ev tev nota pî ser 4 ango bêjin 180 ser 4 derdikeve 45 pile nîvê vê kevanê. Ev goşeya me ye nêgatîf pî belavî ça. Te ji ber vê yekê nêgatîf neh pî belavî 4 endamê çareyeka çara ye. Ev ya yekê, ev ya duyem, ev ya sêyem, ev ya çara. Kurtasî me bê çareyeka çara. Vir şagirtno hîndariyê me û anê li ser goşeyê pile dan me em bixin bazinî yan jî vajiya wê û yan jî ev zagonê me ser pêk tên. Ev karê wê malê ye bi hêvî me serê lêkolîn bikin. Heta waneya werê hûn bimênin xweşiyê de spas.